Ev navend ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî hatî vekirin îro. Berê vê jî me navendekî pir piçik tê de kar dikir ruxmê şert û zirûfê ku ser van menatiqa jî hatî kirin lê me tê de dida karkirin. Derfetên herî kêm jî bi xiradên me yî herî kêm ji ber hejmarê nexweşê wî çaxî dihatin cem me ne wek îro zêde bûn. Ji ber em bêjin gelek nexweş hebûn wek dehayir herf hebûn, hewadis seyr hebûn, nexweşiyên sikerî hebûn, yên zikmakî hebûn wek zarok destê wan nebûn, dest lingê wan nebûn. Em ji her haletê re îro em vê derê hazir in kîj yanî were wek îstîşara tu biyê bê teqîma wî bê çi mişkile pê re bê karibe were vê derê jî em vir hazir in jê re ku em karibin bibin alîkar pê re. Niha em di qismî etraf sinayiyê de ne. Taban karê me em dest û ling û cebair musaide em çê dikin ji nexaşa re. Destpêk em qiyasê nexaş dibin û jê re merhelê dudiyê jê re cihazî metlûb em seb dikin lingî wî qut bê destî wî qut bê qiyasê munaseb em jê re digirin. Û piştî wê jî em bana wî dikin, birava jê re çê dikin û em wî dimeşînin heya baş dimeşê. Qismê me yanî Du beş in, aliyê zelame heye û xurfa jinka jî heye û qismê sala riyadê jî heye. Destpêka wê ku nexweş tê bi aliyê me li cem me em em teqyîm am ji war çêdikin. Em fehs dikin ka pê çi kêmanî li cem wa heye di edalata de û mefasila de û em temînatê îlacê didin wan ser esasê vê teqyîmê. Em mutabaa bi war dikin heya ku baş dibin. Ser wed'ê wan dimîne yanî celseke di isbû'ê yan di du yan sê celse di hefteyê de tên cem el merkezê. Û ê ku nikarê bê cem el merkezê jî dimnê Medîna Medîna Qamişlo em dirin cem wana li mala. Ew jî ser wed'ê wan dimîne em teqî am ji wan cî çê dikin û çi mihtac bin jî ke muayelatê herekî Kupala bin, kursiyê dûlabkirî bin, kursiyê tuwalet bin, hesab wed'ê wana em û ser teqîme me, ser esasê teqîme me em va tişta jî bi şeklekê mecanî em didin wana û em bi wan mutabaa dikin heya baş bibin jî. Em di qismin rîcal nîsa. Em vê em vê xidmet qedimên ji her kesî ku îsaba li cem wa hebe îsaba herekî betir betir cem wa hebe. Em îhtîmamê vî şexsî dikin ser celsatê mutabaa çar celsa heta şeş celsa. Em îhtîmamê pê dikin em bînin em biraqibên hala wî nefsî. Em dexta nefsî serê bixefifênin em qebûl cemê çêkin ji vê halê re. Em diraqibên vî tiştî heta em bînin û baş bûwa mesela sîqeta wî bi nefsa wî tê dîsa. Em ser vî esasî em texrîj çêdikin ji vê halê re. Bi nefsil weqt em raî halê îstiqbal dikin ew jî zehmetî hene bi xwedîkirina vî şexsî. Mesela mesûliyetî malê zêde ne. Ekîd ew jî ser vî şexsî aciz dibe, dixta nefsî cemê çêdibe. Em dihawilên ew jî celsatê mutabaa em diraqibênin vî tiştî meselen em dihêlin meselen wextê xwe munezmênê meselen taban ino ser celsatayê ew jî şeş celsa teqrîben got min bînin wilo ew jî baş wa hala wî ew jî teqebul heye ji vî şexsê golê dimêzênê em diraqibênin hala wî ser şeş celsa û dûre texrîcê me heye.